Xwişk birayên Misilman, mijara ku ewro me pê xweş e behs lê bikin, mijara rîbayê yan faîzê ye. Ewa ku ewro nav camia me de, nav xelkê me de, nav misilmana de zor rewacê peyda kire. Kanê em bizanin faîz û rîba çi ye we guneha wê çend e we ewca zerera wê bo mirov, bo dînê mirov we bo camia mirov, bo memleketê we bo dinyayê çend zor e. Înşallah em dê wan li behs lê kin. Me umîd heye li Xwedawendê Tebarek ve Teala ewan tiştê ku em dibêjin bo me û bo xwişk birayêt me ciyê istifadê û îbretê bîtin. Rîba yan faîz her qazancekê yan her sûdekê ku şerh qebûl neket zêdeyî û qazanc û sûdekê ku şerh qebûl neket bêjinê de rîba. Ew rîbaya Xwedawendê Tebarek ve Teala li Qur'ana pîroz de emir diket, Bismillahirrahmanirrahim, Ya eyyuhellezîne âmenûttequllâhe ve zerû mâ beqiye minerrîba în kuntum mu'minîn. Emir diket, Ey cemaeta îmandara! Ey ew kesê ku hûn xwe îman, sahib îman dizanin, xwe ummeta Hezreti Resûl sallallahu teala aleyhi ve alîhi ve sellem hesab dikin, hing li xezeb û qehra Xwedawendê Tebarek ve Teala xwe biparêzin û her wetu hin xwe biparêzin li ewa mayî li rîbayê, li faîzê ku hingu pêş ku destûratêt îslamî li ser herambîna wê bên hingu encam dabîn û ew roke jî hindek wekî rîba û faîz qerdarê hingu ye, emir diket xwe li wê biparêzin eger hin îmandar in. Yanî eger hin xwe ummeta pêxembere hesab dikin sallallahu teala aleyhi ve alîhi ve sellem we hing xwe îmandar dizanin, xwe xwe bawer dizanin bi Xweda û bi Resûlê Xweda û bi destûrat û bi qewanînêt şer'î muqeddese îslamê xwe li rîbayê biparêzin we ew rîbaya ku heta nûke jî lale hingo may ewê wazê lê bînin we êdî nûke paş we Hingo heq nîne rîba û faîzê lê yek û du wergirin eger hin îmandar in. Yanî eger însan xwe îmandar hesab ket, debît êdî wazê li rîbayê bînîtin. Fe în lem tef'elû. Barî Teala emir diket eger hin ewê şûlê neken, hin wazê li rîbayê û faîzê neînin, hing êdî xwe li wê neparêzin, fe'zenû biherbîn minellahî we resûlihî. Emir diket bes xwe amade ken, da hin bikewine şerê Ge Xweda û ge Resûlê Xweda neûzubîllah. Yanî kesekî ku rîbayê û faîzê wergirît, yanî ciyê xwe de heqîqeten şerê ge Xweda û ge Resûlê Xweda diketin selat û selamêt Xweda ser bin. We li hedîsekî de Pêxemberî me selat û selamêt Xweda ser bin emir diket, Le'ene Resûlullahî sallallahu aleyhî we alîhî we selleme Akil riba. Pêxemberê Xweda selat û selamêt Xweda ser bin, le'net li ewê ku faîzê û rîbayê wergirî tu dixwot, Pêxemberê Xweda le'nê lê kire, nefrînê lê kire. Yanî çi? Yanî Pêxemberê Xweda li Xwedayê xwaste ku ew insane li rehmeta Xwedawendê Tebarek ve Teala dûr bîtin. We her wetû we muwekîlehu we her însanekî ku wikaleta rîbayê diket, ewê ku dibîte muwekîlê rîbayê, ewê ku dibîte wesîle bo êndê xelkek rîbayê wergirîtin. We her wetû we katîbehu ewê ku qerardad û qolnama rîbayê nabeyna du însana de dinivîsîtin. Ew bingahê ku hinde ciya hinde qerardad û qolnama dinivîsin ku ciyê xwe de ew qerardad e, ew qolname ne. Rîba û faîz hisab in, Pêxember emir diket sallallahu teala aleyhi ve alîhi ve sellem, Xwedawendê tebarek ve teala le'net li wan ciyê kiri. Ve her wetu ve şahideyhî ve her du şahîdêt ku li ser rîbayê hazir in, şehadetiyê diden di nabeyna du insana de ku rîba û faîz di nabeyna wan de cî bi cî dibîtin, ew insane şahidê wê şûlê ne, Pêxemberê Xweda we Barî Teala le'net li wan herdu şahîda yî kiri we her wetu pêxember emir ket we qale hum sewa'un ewane hemû li gunehê da wekî yek misawî ye guneh nabeyna wane da. Yanî çi ewê ku rîbayê û faîzê dixwût, çi ewê ku wikaleta wê diket, çi ewê ku şahid e li ser wê rîbayê ewane hemû di gunehê da wekî yek hesab in. Kanê ca xwişkê birayên misilman em bizanin guneha rîbayê çend e ku hinde Xwedawendê tebarek ve teala we pêxemberê wê hinde misilmana lê diparêzît we destûrê didet ku misilman û dîndar xwe lê biparêzin. Pêxemberê me selat û selamê di Xweda ser bin li hedîsekî de ku Îmamê Hakim jî li ser şertê Şêxeyna ew hedîse sehîhê zanî emir diket Er-riba selasetun we seb'ûne baben emir diket rîba û faîz 37 dereca Guneha wê lali Xwedawendê Tebarek ve Teala mezin e. Yanî derecêt guneha wê 37 in. Rîba wekî gunehekî kebîre ye. Li nav gunehêt kebîre de jî li gunehêt kebîre meztir e. Yanî ekber û kebaîr in. Bes gunehek ku ekberê kebaîra bîtin ew ye ku Pêxemberê me emir diket li nav wan gunehêt ekber û kebaîr de jî rîba û faîz 73 derece gunehêt wê mezin in. Ya li hemiya kêmtir, here dereca paîn e faîzê û rîbayê mislu en yenkiha reculu ummehu. Wekî wê hindê ye kabirayek dayîka xwe biçît mare biket. Neûzû bîllah, haşa li cimaeta hazir, dayîka xwe nîkah biket, we zina wê digel dayîka xwe biket, we li hinde riwayeta de wekî wê hindê ye insanek biçît li herema Mekkê de li ber diyarê Ke'bê ge dayîka xwe neûzû bîllah xir bibîte we zina wê biket, guneha wê çend mezin e, here dereca paîn e guneha faîzê û rîbayê la li Xudawanê Tebarek ve Teala Hinde qedera zor e. Bes ew bî Hezret Umer riza û rehmetê di Xweda ser bin. Destûrê da wextê xwe hîç însanekî heqê muamelê û kirînûfirotinê li nav bazar û sûkê di Medînê de nebî îlla dibe ew însane agadar biba li ser mesela rîbayê goreyê şer'e. Yanî goreyê şer'e deba halî ba, zanî ba, çi tiştekî de, çi teamekî de, çi kirînfirotinekî de rîba çêdibî deba ew babe li şer'e de zanî ba, ew ca Hezreti Umer riza û rehmetê di Xweda ser bin xelîfê misilmana, emîrê mumina îcazet da ew insane bey'u kirînfirotinê li bazarê de biket. Bo çi? Bo wêndê însan tûşê wê heme gunehê nebin. Ew e Pêxemberê me selat û selamê di Xweda ser bin. Li zorek li hedîsa de emir diket, li axirê zeman de rîba dê hin zor bît, faîz dê hin zor bît na ummetê de, na camiê de. Eger însanek jî tûş nebît, emma toz û xubara rîbayê dikewîte ser cilkê tu. Ew e ku ewro Em na camia xwe de dibînin. Bi rastî mesela rîbayê faîzê na camiê de na misilmana de yekcar zor e. Bo çûn hem cimaet li ser mesela şer'i li bara rîbayê de agadar nîye û kirînfirotina diket we hindek he nizanin ku ew kirînfirotine jî dibîte rîba û faîz emma di heqîqet de rîba û faîze encam didet we ew car bankêt me li nav hikûmeta de jî Zorek li wan dêşên bêjin 99 û heta hinde cara 100% jî li zorek li memleketa şolêt bankêt me hemi rîba û faîz in. Xweda ya Rebî me li wê rîbaê û faîzê biparêzît. Ew e guneha wê ye. Ew ca zerera wê bo camiê, bo misilmana, bo beşerê çi ye? Zerera wê bo camiê û bo misilmana zor e. Bo çi? Çün faîz û rîba dibîte baîs iqtisad li hemû memleketekî de zeîf bibît û cimaet cimaeta feqîr feqîrtir bibît, dewlemend jî dewlemendtir bibin. Çün faîz û rîba dibîte baîs carek dîke binêşa ebdiyetê di nav camiê de sax bibîtewe. Dîsa ebd çêbin emma bi şiklekî taze û modern. Çün ew parî ku Hindek wekî faîz dene xelkî. Eger ew pare bikewîte çerxa iqtisadê de, derkewîte na camiê de, bibiçîte na çerxa iqtisadê û karxane û tiştêt mezin pê çêbin, xelkek di wan karxanane de bikewne şolê, zorek li bêşoliya ew ro di nav camiê de dê rabîtewe. Eger ew parê ku di bank wekî faîz dene xelkî, eger ew pare derkewîte na çerxa iqtisadê, tenê destê banga de nemînît, Ku cihê daxê ye. Bankêt ewro heta dewlet jî yêt kiriye îxsîra ebdê xwe. Yêt welê hate zorek li dewleta qerzdarî bankan e. Yanî bank hindêt mezin bî kul li parê memleketê diketiye banka de ew banqe tînin wekî faîz dene cimaetê 100 milyona denê 150 û 170 milyona li we xelkê tisînin. Yanî xelkê bîye îxsîr û bîye ebdê destê banka û ew insanêt ku pare danayne dikanêt xwe wekî faîz û rîbat dene xelkî. Te dî gotinê ew pareyî em dê dene te bo hewyekê yan bo du hewya eger 100 milyon bît 150 milyona lêt wergirin. Eger 200 milyon bît 250 milyona şert danîn ku zêdeyî lê wergirin. Ku ew hemû rîba û faîz e ew ê bîye baîs ewro di nav memleketê musulmana de elelxusûs bêşûlî zêde bibît, feqir zêde bibît و cemaet zêdetir yê bîye îxsîr û belengazê destê banka wamek li banqekê wergirte şûlekê pê kire şûla wê naşte sere bank fişarî bû tînît و tewayê karxane û hemû tiştê tu jî ber esera faîza ku çûye sewê wama ku dayê da ew karxane û tiştê wan hemiyê danaye yani bi nûekê pilomê kire destê danaye se yê bîye baîs ku li ciyekê da çerxeyekê iqtisadê çerxek li wê iqtisadê bikewît و iqtisada memlekete camiê felec bibît و عالم تووشی wê bedbextiyê bibît. Ew li Xudawendê tebarek ve teala diparênewe Xudaya me li wê muamela xirab û pîs biparêze. Ya Rabbel Alemîn ew tiştê ku dibîte wesîla wê muamelîna cemaetê da ya Rabbel Alemîn tewfîqa şûlkirin bi wan wesîlane bi nesîbê me û camia me neke. Amin amin ya Rabbel Alemîn. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.